Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aqsallezî barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semî'ul basîr. Ev derbarê mijara Îsrayê de ye. Îsra rêwîtiya şevê ye. Di sûretê Îsra de sûretekî ku li Mekkeyê daketiye jê re dibêjin Mekkî ji 111 ayetan pêk tê. Îca Îsra rêwîtiya şevê ye yani em ê bêjin çawa ku Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatu weselam bi awayekî mucîzane di wê şevê de rakiriye ji Mescîda Heram ji Mekkeyê ku nêzî em ê bêjin devera ji Mescîda Kabeyê em bêjin ku Mescîda Heram em jê dibêjin ku Kabe lê ye ber bi Mescîda Eqsa ku jê re Beyt el-Meqdîs jî tê gotinê tê birinê ber bi wê derê ve û ji wê derê jî ber bi asîmana ve îca Mîrac mijara Mîracê heye em wê jî di ayetên dîtir bixwînin înşallah. Yanî çi dibêje mana xwe divê ew ê ku di şevekê de da ku hin ayetên xwe şanî wî bide, evdê xwe ji mizgefta Heramê biriye mizgefta Eqsayê ya ku hawîrdora wê pîroz kiriye, ji her kêmasiyê pak û bêrî ye. Bêguman Allah Semî û Besîr e. Xwedê Teala dibîne û dibihîze. Guhdar dike, deng diçiyê, Semî'a, Besîr e. Besîr ê ku besaret pê dîtin heye, ê ku dibîne. Semî'a jî ê ku deng diçiyê, ê ku dibihîze tiştan. Semî'a ew. Îcarê eva ayeta yekemîn e di sûreyê Îsra de. Ew rêwîtiya haniya be tefsîlê wê em ê bêjin merev dikare hewaleyê ew kê bike em bêjin kitêbên siyerê, sîreta Pêxember aleyhî selatû weselam û tefsîra çawa bûna wê bi çi şeklî Pêxember aleyhî selatû weselam hatiye girtin û çûye û em ê bêjin helwesta muşrikan li hemberî wê çi bûye derbarê înkarkirinê de. Heta em ê bêjin ew rîwayeta ku tê kirin dibêjin baş in îdiayeke te yê wiha heye way tu dibêjî ku tu îşev çûyî Mescîdul Eqsa û vegeriyayî hal ji halê mesafa em bêjin ku tu belkî mehekê çûna hatina te bigire yanî tiştekî muhal e em bêjin ku tu di hukmê şevekî de herî werî weke me bêjin bi nigayan bi hespa bi awayî. Deka ji me re eger ku tu çûyî pêşî me bike hinekî ku em bibêjin wê dirê baş dizanin çûyîn hatina wan bi sebeb em bibêjin tîcaretê ji şeklê wê em bibêjin ew Beyt el Meqdîsê ka ji me re behsa wê bike em bibêjin çend deriyê wê hene çend pacê wê hene Rengê wê û tiştê wê û yanî behsa wê bike dekora wê. Ew dizanin ku Pêxember aleyhisselam neçûye wê derê yanî wek wekî dîtir. Welew ku çûbe jî însan bala însan nakişîne. Deverin hene tu sed carî diçî lê tu zehmet e ku tu hemû paceyên wê bên deriyê wê û ewkê wê û rengê wê û ewkayê bala te bikişîne û bi tefsîl behsa wê bikî. Lê Pêxember aleyhisselam ew jî dizanin ku neçûye wê derê loma jê dipirsin. Pêxember aleyhîsselatu weselam yanê wisa ew dibe ku qansî wê ku belkî aciz nabe pir dikeve tengezariyekê di wê hengama hanê de Xwedê Teala perdeyê ji navbera wek mucîze dîtina Pêxember aleyhîsselatu weselam û em ê bêjin Beyt el Meqdîsê radike lê temaşe dike lê dinihêre û bi wî awayî jî Yeko yeko wesfê wê dide, çend paceyê wê hene, çawa ye, deriyê wê, hundirê wê yanî behsa wesfê wê dike. Li gor rîwayetan ku Pêxember aleyhî selatû weselam li wê derê bi pêxemberên dîtir ve rû bi rû dibe. Hin dibêjin ku Pêxember selam pêşiya wan wê derê nimêj kiriye. Wek hayê ku di maneya ew warisê dînê wan e, ew dînê ku beriya Pêxember aleyhî selatû weselam hatibû, Pêxember aleyhî selatû weselam hatiye ku heman îdiayê berdewam bike. Ew gotina wan e ku herî esasî ku la îlahe îllallah e, ji Xwedê pêvtir tu xwedayên dîtirê batil tune ne. Û em ê bêjin hebûna axîretê, Allahu Teala, melaîketa wiha keza eva îspat bike xêr û şerê. Ku em ê bêjin eva ê herî dawî ew e îmametiya vê ewkê dike û dê berdewam bike. Ji wê derê jî Xwedê Teala Êdî wî ew kiriye em ê bêjin mezherî ew ka xwe kiriye dîtina xwe kiriye ji wê dirê wî radike derdixîne mîracê meqamên gelekî bilind in heqîqeten. Em dîsa dikarin em ji vê hadiseya duyemîn re em a yekemîn em dibêjin hadiseya Îsra. Îsra ji Mekkeyê Çûyîna ber bi Qudsê, Beyt el-Meqdîsê ve ye. Ji wê derê hilkişandina em ê bêjin Pêxember aleyhî selatû weselam yan jî derxistina wî ya bal bi xwe ve alema xeybê ve nîşan dayîna me bên wan ayetên Xwedê Teala ku xwestiye pêşî wî bike. Ew jî mijara Mî'racê ye. Em wê jî ji sûretê Necm înşallah Teala bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Wen-necmi îzâ hewa ma delle sâhibukum ve mâ gawa ve mâ yentiqu anil hewa in huwe illa vahyin yuha. Allemehu şedîdul quwa zû mirretin festewa ve huwe bil ufuqil a'la thumme dena fetedella fekâne qâbe qewseyni ew edna feewhâ ilâ abdihi mâ ewhâ mâ kezebel fuâdu mâ ra'a efetumârûnehu alâ mâ yera ve leqed ra'âhu nezletel uxrâ İnde sidretil munteha, indeha cennetul me'wa, iz yexşa sidrete ma yexşa, ma zâgal besaru ve ma tagâ, leqad ra'a min âyâti rabbihil kubra. Sadakallahul azîm. Mana wê ya pîroz em ji bixwînin înşallah û teala bi wê stêrka gava diçe ava sond dixwim ku hevalê we ji rêya rast şaş nebûye û ji ser xwe jî neçûye ji ber xwe jî nabêje Quran tenê wehyek e ku jê re tê wehîkirin. Ê pir bihêz bi qawet pê daye hînkirin. Pir bihêz û bêqisûr e rast sekinî. Ew li asoyê li ufûqên herî bilind bû. Paşê bi pêş de hat û xwarî jêr bû. Bi qasî du kevanan an jî hê nêztir. Allah wê gavê tiştê ku wê wehyê evdê xwe bikira wehyî kir. Dilê wî yê ku çavên wî dît nederewand. Ma di heqê tiştên ku wî bi çavên serê xwe dîtiye de hûn bi wî re nîqaşê dikin, munaqeşê dikin? Sond be, vî wî carekî din jî ew dîtibû li cem Sîdretul Munteha. Li cem Sîdretul Muntehayê, Cennetul Me'wa jî li cem wê ye. Ne wê gavê yê ku sidre dinixumandin nixumandibû. Çavê wî ne jê qetiya ne jî derbas bû. Sond be wî ayetên perwerdekarê xwe, ayetên Rebbê xwe yên herî mezin dîtin. Allahu Ekber. Sadakallahul Azim. Ev bi kurtî maneya wê ya pîroz hate dayîn ji sûretê Necm ji ayeta yekê ta ayeta hîjdemîn behsa ew kê dike em bêjin keyfiyeta ku çawa Pêxember aleyhî selatu weselam li hinda Sîdretul Muntehayê li wê dirê em ê bêjin Xwedê Teala wehya ku dê jê re wehî bikirina wehî kir. Û em bêjin ew ayetên ku pêşî wî kiribû tiştê ku xwest ku di alema milk û melekûtê de pêşî wî bike pêşî wî kir. Çi ye alema milk û melekûtê? Em bêjin alema xeybê de û alema şehadetê de tiştêk em bi çavê xwe dibînin tiştêk em ê bêjin Xwedê Teala we'd kiriye em ê bêjin me însanê di bi sebeban hatiye dorpêçkirin di vê dinya biçûk de hatine bicîhkirin wan alemên bilindên ku em dûrî wan in em ê bêjin yan jî çavê me bi vê bedena hanê nikarin bibînin bi saya derxistina wê mîraca wê mertebeya bilind a Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi însan jî ew ev nuqteya hanê daye dîtinê. Îcarê min got eva Seydayê Bedîuzeman Xwedê Teala jê razî be heqîqeten bi awayekî gelekî xweş li ser mijarê disekine. Rîsaleyek bi serê xwe ye di gotina 31ê de behs dike. Di vê derbarê Mîraca Nebewî de wî awayî dest pê dike ta em bêjin çend pelin bîne. Bi awayekî hikmeta Mîracê çi ye em bêjin çi sebeb hebû ku Pêxember aleyhissalatu vesselam derketana wê ew kehanê em bêjin her weliyek Yan jî em ê bêjin her heta em ê bi heywanek ku di dilê xwe de em ê bêjin mezherî îlham û ew wehyê dibin û ew herebûke île nehnê dibêje. Ma çi sebeb hebû ku Pêxember aleyhîsselatu weselam derketana wan ewkên mezin, wan meqamên mezin yek û yek û bersîv gelo ka mimkin e ku em ê bêjin Pêxember aleyhîsselatu weselam bi cismê xwe di gaveke Geleke kurt de, di hengameke geleke kurt de em ê bêjin biçe wê mesafa dûr û dirêj 70,000 perde li pê xwe bihêle û em ê bêjin derbasî wê alema xeybê be û wan ayetên mezin bibîne çawa dibe em ê bêjin mimkin e di wê mesafeyeke piçûk de di wê dira de îca gelekî bi awayekî xweşik û rind û em ê bêjin ji îmkan bûna wê bi awayekî eqlanî çawa îmkan heye ke em ê bêjin Bi cismê xwe Xwedê Teala kar ebdekî xwe ku bixwaze derxîne wê mesafeya bilind. Em ê bêjin wek nimûne em ê zûbûna deng dide, zûbûna em ê bêjin çûyîna tîrêjên rojê dide. Yanî çûyîna zûbûna xeyalê tu ji nişka de tu xwe li ser heyvê yan li pas stêrka li pas galaksiyan tu xwe dibînî li pişt alemê ji nişka de xwe ew dike em bêjin Bi fikra xwe tu diçî wê ew kê. Îca Xwedê Teala me bêjin sur'etek ji van sur'etên me bêjin hanê ku wî ebdê ku xwestiye ku wî hin ayetên xwe pêşî wî bike me bêjin ku da ku were û ji mirovan re bêje û bi awayekî pê muqne em ê bibin tiştê bi çavê serê xwe dîtiye ji me re me ji wan agahdar bike tiştê divê em jê bitirsin xwe jê vekişîne me bi wan bitirsîne bibîne û bê ji me re bibêje bi awayekî ke me bêjin dilî 100% wiha rûniştiye. Te dî em ê bên eva Xwedê Teala helbet wek pêxember e dema ku wehî dike helbet îman dike. Li İbrahim aleyhisselam bi xwe jî got ya Rabbî mesela em ê bêjin tu yê çawa piştî ku mirinê em ê bêjin însan bixuliqîn xulqiyetê de. Got ma tu bawer nakî gotî belê ez bawer dikim lê ez dixwazim îtmînana dilê min. Naxwe gotiye em ê bêjin hinek çûka xwe fêrî xwe bike dema te bawan kir bira werin ba te. Dawî em ê bêjin wan bikuje perçe perçe bike her yekî deyne Perçê wan nav hevdû xe devereke çiyayekî û ba wan ke dawî. Îca dema ba wan kirî her yek ji deverekê hatine bûne çivîk û em ê perçê wan gihaştine hevdû. Xwedê Teala qudreta xwe bi vî awayî pêş wî kiriye. Dilê wî daye rûniştandinê. Wiha keza yanî ê Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî bi vî awayî bêguman yanî qet'î ew nuqteyên ku tê behskirin em ê min cennetê, cehenemê, hesab û kîtabê evana Pê daye nîşandin êdî ku bi temamê temenê xwe bi wê cîddiyeta hanê, bi wê em ê bêjin bi qerarbûna hanê bikaribe hem rêberiyeke em ê bêjin bêqisûr ji bo mirovan bike û hem jî em bêjin bi îtmînan em pêşengiya vê doza manevî bike. Loma dibêje eger ku tiştê ku min dizanîbû we bizaniya û hinê Pir bigiriyana û hindik bikeniyana ji dêwla kenê pir û giriyê hindik wê bêtir wê girî bûna. Li ser derfetê ku ji destê we diçin, li ser ew xetera ku em bêjin li hemberî we ye, îhtimala ku merev Xwedê mihafeze bike îmtihanê wenda bike, bi îhtimala ku em ew derfetê ku ya tara em ê bêjin ji merev amade dike wek xweşî, wek mukafat ku ji destê merev biçin. Ev nuqteyên hanê gişt û tik em ê bêjin razî nekirina Xwedê Teala em ê bêjin. Heq jê derneketina bi cîh anîna ev emanetê ku Xwedê Teala li ser piyê me kiriye. Wiha keza gelek mijar hene. Îcarê min got ez ê li vê derê wek ewkekî Behsa çend nuqteya bikim. Yek dibêje wek min ev pirsa hanê pêşê got dibê yanî ebde divê ew Xwedê Teala nêzîkî ebdê xwe ye. Eqrebu îleyhî min heblil werîd yanî ji damara wî em ê bêjin şah a heyatê nêzîktirê mirov e. Ve îza se'eluke îbadî fe innî qerîb dema evdê min ji te pirsîn ez gelekî nêzîkî wî me yanî ji me jî nêzîktirê me nefsa me. Naxwe hikmeta vê ewkê çi bû em ê bêjin çi sedem hebû ke em ê bên me pêxember aleyhî selatu weselam ser navê însaniyetê derxîne ba xwe û ba wî ke dibêje du new'a wek mîsal tîne em bêjin axaftin hene Teşbihê de xelet nebe Xwedê Teala mîsalê herî bilind cem Xwedê Teala ne, aîdê Xwedê Teala ne. Dema padîşahek bixwaze yan jî serokek weha keza îtîsalekê em bêjin pêwendiyekê bi kesekî ve girê de bi du awaya çêdibe. Yek bi telefoneke xisûsî telefon dikî em bêjin pê re qise dike û daxwazeke xwe çi be yan jê em ê bêjin lê hal pirsîn be wiha keza jê re dibêje a dudiye heye em ê bêjin wî kesê hanê li ser em ê bêjin navê miletê wî qedr û qîmeteke geleke bilindtir bi meqsedeke geleke bilindtir û bi ferm dema ku wê pê qise bike em bêjin dema wê xuya ye û îlan tê kirin û ferman tê derxistinê û tê eşkere kirin ku çi di navbera wan de derbas bû çi hat qisekirin û wek ferman em bibêjin ew nîşan tê dayîn ev vana du em ê bêjin awayê xeberdanê yê pir ji hevdu ferqa wan heye yanî ji ber ku gelek cara însan bi xwe jî dikare mazharî îlhamên Xwedê Teala bibe yanî tişna bavê dilê însan Ku em bibêjin ji ilmê Xwedê Teala yê Xwedê Teala davije dilê însan. Tu nikarî vê ewkê û ew dereceya bilind a ku Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatu weselam derxistiye, wê mertebeya bilind yekser em ê bêjin wehyê jê digire, gotina wî em ê bêjin a ku dixwaze bide Pêxember aleyhî selatu weselam didiyê ferqeke geleke mezin di navbera wê de heye. Îja wek wek wê mîsala hane em bêjin qebûlkirinake bi fermî û bi ferman a dinê jî îtisaleke, peywendiyeke bi taybet û xusûsî ye. Loma jî min pêdivî bi ewkeke wiha heye. Nuqteyeke geleke ewke jî ez dixwazim vêya nizanim em bi ew bixwînin. Divê hikmeta Mi'racê çi ye bi rastî ez teksta ez dixwînim ji Tirkî ye ya car caran nizanim ez dikevim navbera ew kê yani ez bi Kurdî ez dixwazim behsa wê bikim a dilê min ev e lê ez zanim gelekê birader jî hene ku ji Kurdî ew ê jî tê nagêjin Xwedê xêr ke em bêjin Divê hikmet û hikmeta Mî'racê ewqasa bilind e ku fikra beşer, fikra însan nagihêje wê bilindahiya hanê. Ewqasa kûr e ku em bêjin nagihêje binê wê. Ewqasa tenûk û letîf e ku heş bi tena serê xwe nikare wê hikmeta hanê bibîne. Carna jê bi hinek îşaretan Eger ku heqîqeta wan bi temamî neye zanîn jî, merev dikare bi hebûna wan bihese, bi vî awayê me bêjin û dixwaze şerh bike. Xaliqê vê kaînatê yê ku ev kaînata hanê çêkir, ji tebeqeyên kesiretê, tebeqeyên kesiretê em ê bêjin her tiştê hatiye xuliqandin. Mexlûq em bi xwe jî di nav wê kesereta de yek cuzek ji wê pirbûnê ne. Ji ji tebeqeyên kesiretê nûra yekîtiya xwe, ronahiya yekîtiya xwe, nûra wehdeta xwe û ji bona teceliya teceliya wehdaniyeta xwe nîşan bide. Ji bo ronahiya wehdeta xwe û teceliya ehadiyeta xwe nîşan bide ji dawî herî em ê bi nuqta herî dawî a kesiretê em ê bêjin mesela reh û şax û ew kê lê çeqelîkê herî dawî jî em ê bêjin ji a ku hatiye xuliqandin ew jî pirê cara fêkiyê wê ne yanî ji. Tebeqeyên kesiretê yê herî dawî ta destpêka wehdetê em ê bêjin ev kaînata hanê, ev mexlûqê hanê, ev kesireta hanê çi li paş wê hene, ew dezgeyên li paş wê dîtina ta dezgeyên em bêjin îdar ciyê ku jê tê îdarekirin, ciyê ku xulqiyetê jê dest pê kire di noqteyekê de ta em ê bêjin destpêka wehdetê em her wekî em ew benikekî ku A herî dawî û a destpêkê bi hev ve girê demê bin. Ji vir dest xulqiyetê dest pê kiriye ta gihaştiye vê derê hûn jî li vê nuqta herî dawî ne. Îca em ji ji serê çiqilîk bên ta ciyê ku me jê dest pê kiriye. Ewa tiştekî ecêb em bêjin me re vegere ve îleyhîl mesîr mesîra dawiya xwe em bêjin ciyê veger jî bal bi Xwedê Teala ye. Înin înna lillah ve înna îleyhi raciûn em bêjin em bêjin em ji Xwedê hatin em ê dîsa vegerin bal bi wî ve. Mîrac di nuqteyekê de hêj ku em ê bêjin însan Pêxember aleyhî selam selam li heyatê ye li ser çiqilîkê herî dawî yê heyatê ye wî bi awayekê em ê bêjin Xwedê Teala çi dike tîne destpêka heyatê ciyê ku jiyanê jê dest pê kiriye merceyê ku jê dest pê kiriye kaniya ku jê herikiye tîne wê derê. Di nuqteyeke wiha de ta ku bîne mebdeê wehdetê û ji bona wê jî bibe ew ew em bêjin nuqteyeke bi hevgirêdanê di navbera destpêk û dawiyê de dumahîkê de bi mi'racekê de em ê bêjin ew derxistina pêxember aleyhî selatû weselam ji Beyta Meqdîsê ber bi xwe ve Piştî gor rîwayetan 70,000 perde derxistina ser hemû wan perdeyên xulqiyetê ta Sidretul Munteha ku wek Ustad tefsîra xwe dibêje em bêjin weke gewdeyê me dikare bêje ê behiştê ye ku hinda Sidretul em bêjin Cennetul Me'wa divê li rex wê ye wiha keza. Ferdekî gelekî îmtiyaz em ê bêjin bi her heta dî hin mirov hene bi cesareta xwe pêş de ne, hinek jê bi camêriya xwe di pêş de ne, hinek bi gotina xwe di pêş de ne, hinek jê bi edeba xwe di pêş de ne, hinek jê di fedîkirina xwe de pêş de ne, di zanebûna xwe de pêş de ne. Yanî gelek em ê bên xul ji aliyê terbiye û exlaq û têgihastin û kemalatin de her însan tiştekî xwe pêş de, her tiştekî xwe kêm in. Pêxember aleyhî selatû weselam şexsekî mimtaz e. Di nermiya xwe de, di xurtbûna xwe de, cesaretbûna xwe de û dîsan bêjin di camêriya xwe de wiha keza. Nimûneya heqîqeta Xwedê Teala gelek ew sifetên xweşik ku di Qur'ana pîroz de ji me re dibêje yanî divê ji bo we di Qur'an de di Pêxember aleyhî selatu weselam de uswetun hesene divê nimûneyên gelekî xweşik hene. Xwedê Teala exlaqên herî têkûz di Pêxember aleyhî selatu weselam de bi cîh kirine. Em ê bin eger ku hûn dixwazin bibin însanekî nimûne bibînin, mirovekî nimûne bibînin û li pê wî biçin, wek wî biçin bibin mirovekî hêja û em ê bêjin layiqî navê mirov, ava nimûne li pêşa we ye. Xwedê Teala wî bi wî awayî amade dike. Îca ferdekî mimtaz bi îmtiyaz em bêjin bi vî awayî bi gelek exlaqên hesene, exlaqên xweşik, rind ku hatiye em bêjin xemilandin. Wî şexsê ha hildibijêre ferdekî mimtaz ser navê kê ser navê temamê mexlûqatê xwe hemû însan û cina li ser navê temamê mexlûqatên xwe muxatabî zatê xwe dike Allah Celle Celaluhu. Eva meqamekî yanî em bi gotina nikarin wesfê wê bidin. Eva Xwedê Teala yekser û Pêxember aleyhî selatû selam bi cirmê xwe bi qas ku tune yanî tunetiya xwe biçûk lê ji aliyê manayê de derxe meqamekî wiha ku fikra însan tê nagêje ku ew cihê ku derketiyê û li ser navê hemû mexlûqatê xwe muxatabî xwe digire. Gavika di me got em ê bên dikare wek îlhamekê bavêje dilê weliyekî xwe jî, însanekî jî hez dike jî yan jî însanekî di tengiyê de be rêyekê pêş wî bike. Lê ev muxatabkirina hanê tiştekî gelekî jî heye. Li ser navê hemû mexlûqata muxatabî xwe bigire. Di paş wan 70,000 perdeyê hanê berê. Li ser navê xwedî hemû ew kesên ku şiûra wan tê digêje. Ku xwedî tê gihaştin in, zî şuûr ku em ji wan re dibêjin, ser navê hemû vana ji bona ku meqsed û armanca Xwedê Teala jê re bibêje, ji însan re bibêje, em ê bêjin ha mirov em bêjin meqsed û armanca ku tu lê digeriya, te digot gelo ez ji bo çi hatime afirandin? Xwedê Teala ji bo çi ez şandime vê dinya hanê? Û temenekî kurt ku daye min, 60, 70, 80, 100 sal em ê bijin, temen daye min, hê ku ez jê têr nebûme bi pêxîla min digire, bi beskura min digire û min ji vê jiyanê derdixe û dişîne devereke dîtir. Çi bû mexsed ji xulqiyeta min? Çima wisa bi eceleyî ez hatim, hêj ez jê têr nebûm ez derxistim û birim hinkî dinê anî şûna min? Çi bû? Ji bo mexseda yan jî armanca xulqiyeta çêkirina însan Pê bide zanîn. Ji bo ku pê jê re bêje û bigihîne wî û di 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 bi nezera wî bi dîtina wî a kê a pêxember aleyhî selatû weselam Ew rindbûn û em bêjin xweşikbûna di senetê Xwedê Teala de ew ê ku hêj ê ku li alema şehadetê û kî di alema xeybê de em ê bêjin wan te divê cennet tiştekî wisa ye ku ne çava wê dîtiye ne mere kar wesfê wê bide ew qisa em ê bêjin Xwedê Teala xweşikbûn bexşî wê kiriye. Îca teceliya navê xwe yê cemal ku li ser wan mexlûqê hem alema şehadetê hem alema xeybê cennetê wiha keza ji bo ku pêşî wî bike û ji bo ku em bêjin rubûbiyeta xwe ya ku bêkêmanî, îdareya xwe ya bêkêmanî çawa em ê bêjin wê alema ku vê gavê hê jî em di firehbûn û mezinadahîtiya wê de em ê bêjin nagihêjin ku çawa wê bi rê dive em ê bêjin bêkêmanî, bêqisûr lê hukim dike ev saltanata mezin, ev hukimraniya mezin ku li temamê kaînatê ji ji hucreyeke herî em ê bêjin piçûk em bi çavê xwe carna zehmetê digihêjin ji wê ta bigihêje em bêjin wan alemên ku em ê bêjin em firehbûna wan nerîna me nikare dorpêç bike a qisa ku fireh in îdarekirina van hemû alemê ji zerreyê ta em ê bêjin tevayê kaînatê. Ji bo temaşekirina vê ew ke em bêjin îca binêrin ew mexlûqê ku weke nuqteyekê piçûçik e gelekî biçûk e Xwedê Teala qîmetek û qedrek û karekî çixwasa em bêjin mezin daye însan. Mezinatiya mirov jî di vê derê ser navê derketina Mî'racê a Pêxember aleyhî selatû weselam bi vî awayî qapasîta însan jî tê fehmkirinê. Bine çiqas mertebeyeke mezin ji bo mirovî heye, dikare derkeve mertebeyeke çiqasa mezin, karekî çiqasa, erkeke çiqasa mezin û em bibêjin ku xeyala me jî nedigaştî bi cih bîne bi wezîfeyeke çiqasa derûnî, kûr û bi rûmet rabe. Belê. Yek ji hikmetê Mî'racê ev tiştê hanê ye. Ew ew em dawiyê ew tecelîkirina navê Xwedê Teala em ê bêjin li ser em ê bêjin vê dinya hanê em em yek ji dilopek ji rehma Xwedê Teala hin em mazharê wê ne ku ku bi hezaran heta ku dinya li ser piya bûye Her biharekê de ew mexlûqên ku rizqê wan dawî lê hatiye, xelas bûye di zivistanê de. Ê me maşallah va îro jî hêj li cem em bêjin dehê Nîsanê ye, berf heye. Yani ew ew di wê zivtana me bêjin dûdirêj de rizqê wan temam bûye. Bi anîna biharekê wan Em bêjin darên ku bûne mîna hestiya ruh ber wan dide, kulîlka li wan vedike û bi fêkiya wan dixemilîne, wan bizirên ku em ê bên di bin wê sermaya dûdirêj de mabûn, germa havînê ser wan re derbas bû, serma û qeşa zivistanê jî li wan xistibû, tedî di hatina biharê de ji nuh de wan geş dike, rûyê erdê dike sifreyekê. Ew ez ji bo çi behsa wê dikim, ew zarokên ku dîsa em ê bêjin birçî û belengaz tên dinyê xwe tala em ê bên bi dayîna şîr û ew bi şefqeta dayikê û dest wan digire û wan xweyî dike. Hemû ev nuqteyê hanê ji destpêka dinyê ta îroj tev dilopeke rehma Xwedê Tealayî ji wê xezîne ji wê deryaya bêdawî. Teceliya wê ya em ê bêjin mezintirîn ku li ser temamê kaînatê tecelîkirina wê eva jî ev ev em bi fikra xwe zehmet em tê bigirin heqeten Xwedê Teala loma jî ku ser navê însaniyetê yek ji me derxistiye wê ewkê û bi wî bi nezera wî bi me daye zanîn ku em ê bêjin em bi heqîqeteke çawa çiqasî mezin. Ku em ê bêjin ji têgihiştina fikra me mezintir e ku me û temamê kaînata me dorpêç kiriye, em wê rû bi rû ne. Loma ji dema em bêjin Allah yanî em ne ku sa me bêjin ma bê wek her têgihiştina însanekî Xwedê Teala jî tiştek yani belkî Xwedê Teala wekey padişahekî haşa tesewur bike yek em ê bêjin yanî yanî li gor ewka xwe lê dema ku li gor nerîna Îslamê tesewura merev û Xwedê Teala bi taybet divê merev mijara ewkê Mi'racê baş tê bigêje da ku em ê bêjin tesewura mirov a derbarê Allahu Teala de hêj xurttir bibe em ê bêjin kûrtir bibe. Îroj pêşdeçûna elmê, zanabûnê, em ê bêjin şerhkirina mezinbûna kaînatê dinya me li gorî kaînatê nuqteyeke piçûçik em ê bêjin gelek nuqteyek cana xuya jî nake di nav temamê kaînatê de. Di vê ewka xwe de merev di yanî elm pêş dide şûna elmê merev di em ê bên rubûbiyet û hakimiyet û rêveberiya Xwedê Teala de hêj çêtir digêje ku çiqasa rastiyeke mezin e û em ê bên di nav van mexlûqên mezin de ku em ê bên jiyan bexşî heyata dinyê kiriye heyat xistiye vê dirê em ê bêjin bi xwedî ruhan tije ye û em jî ku kirine xwedî şuûr û tê digêjin di mexseda heyatê digêjin Çiqasa mertebeyeke bilind e. Eva noqteyeke gelekî hêja ye. Belê. Divê hem sani'ê alemê ew ê ku alem bi senaet bi huner ku çêkiriye Allahu Teala bi bi şehadetiya berhemên xwe bi şehadetiya eserên xwe Rindiyeke bêsînor, cemaleke bênîhayet û kemaleke xwe heye. Em vê yekê dibînin yanî. Em ji şexsê xwe yê piçûk dibînin, em ji derdora xwe dibînin, ji hatina biharê dibînin û herkeza. Ji em ê bêjin ji ku fitûrekê em di kaînatê de, di semawatê de nabînin û herkeza. Qasê ku em dibîn, karin bibînin em vê dibînin. Ê em nabînin jî mana vê. Ê di jî wek vê ew ji ber kaînat hevgirtiye bi hevdû ve girêdayî ye. Eger ku vir teşxele be mana xwe teşxele di êdîtir jî de heye. Yanî eger ku vê dira rêk û pêk be naxwe êdinê jî bi rêk û pêk e. Yanî em gelekê me bijin eger ku hucra bedena însan ku nîzameke pir mezin tê hebe naxwe em ê bêjin delîle ku di a ser wê jî re em dinerin ku belê di azayekî ku ji wan hucra pêk tê, ew jî rêk û pêkê di wê heye, wezîfeya gelek mezin bi cih tîne. Ew bedena ku ji wan endamên bedenê pêk tê, ku bi belkî hezaran bi gir û hûrê xwe hene, tu nerê ku ew jî têkûz û hevgirtî ye. Aha tu derdike her ku tu derdikevî tu nerê ku belê qas ku nezana merev digire, hemû hevgirtî yên e, hemû têkûz in. Îja ew bedena kaînatê bi tevayî jî bi vê rindiyê, bi vê hunerê hatiye sazkirin, hatiye avakirin. Xwedê Teala ew xuliqandiye. Kemaleke û cemaleke rindî û têkoziyeke bêsînor heye. Ew cemal û kemala hanê, ew mukemmelbûna hanê, ew ew rindbûna hanê her du jî ji xwe ve tên hezkirin. Muhebbet muhebbeta ji bo zatê wî em tiştin hene em ê bêjin ji bo ku fêdeyê didin şexsê te tu jê hez dikî. Hinek tedî dibêjin ez ji xweşikê re nabêjim xweşik heta ku xweşik ne ya min be, rindê re nabêjim rind heta ku rind ne ya min be. Na ev ne wisa ye. Rindiyeke ku em ê bêjin ji xwe rindî ku ji wê be em bêjin ji wî be yan jî Eger ji zatê wî be, bi xwe tê hezkirin. Kemalatek hebe, em bê bi exlaqekî pir têkûz heye. Ew kesa qet têkiliya te pê re tune bijî. Em bêjin serokeke li devereke dinyê, dewleteke pir biçûçik yan mezin îdare dike. Qet jî tesîra wê têna wê nagihêje te. Tu yê wî qet wî jî wî nebînî. Lê tu ji ber wê exlaqê wî têkûz, adilane û sifatê wî xweşik tu jê hez dikî. Cemal û kemal, xweşikbûn û ew ke me bêjin, yan jî di dîmenekî tu ew kê tu dibînî devereke qet dever dîmenek li pişt min jî heye me bêjin gelek xweş û dar û şênayî û av û wiha keza çiya û em bêjin hemû xweşî digihêjin hevdu lê tu qet jî naçî wê derê lê tu ji wir hez dikî. Ji bo ku bi gelekî Xwedê Teala ew kiriye em bêjin, xweş kirî xweşî ber ser wir daye. Tu ji fêkiyê wê dirê hewa û ava hewa wê ewk nekî jî, tu ji gelekî jî hez dikî heqîqet ev tu qedrî û qîmeta wê didiyê, tu pesnê wê didî, ev devereke xweş e. Bi zatê xwe tê hezkirin. Na xwe divê çi ne? Cemal û kemal her du jî ji zatê xwe têne hezkirin. Yanî bi zatê têne ewkirin, têne hezkirin ev ewkana. Naxwe xwediyê wê cemal û kemalê. Xwediyê wê cemal û kemalê. Wê rindbûna hanê kaniya wê rindbûna hanê. Kaniya wê kemalata hanê. Ew bi xwe ji kem îja xwediyê wê bi xwe ji kemal û cemala xwe bi awayekî bênîhayet bêguman hez dike. Yanî em ê bên Erha em bi xwe mirov in, mexlûq in. Mîsal ez bi xwe li rûyê xwe binerim, ciwaniya xwe merev dema ku ciwan e bi taybet li xwe nedibêjî fetebarekellahu ehsenul xaliqîn ya Rabbî. Em bêjin te çiqas ez rind çêkirime, elhamdulîllah ya Rabbî sûretê însan dayî min, te ez seqet nekirime, kor nekirime, ker nekirime, em teşwîh nexistiye rûyê min, em ê bêjin wiha keza te ez têkozî çêkirime, tu Rabbê xwe tenzîh û teqdîs dikî, tu dibêjî yanî senaet û huner anca a xusa dibe ya Rabbî ku tu xweşik çêkî. Eger ku tu ew digel ku rindî ne ji te ye tu wê hez dikî. Îca bifikire ê xwedî kaniya xwediyê wê rindiya hanê, xwediyê kaniyê çiqasa ji wê rindî û ji wê kemalatê hez dike êdî bîne bîra xwe. Yanî xwediyê wê helbet bêsînor ji wê kemal û cemalê wê hez bike û ew jî em ê bêjin tê nîşandanê bi Xwedê te me re gelekî pê dihese ku Xwedê Teala heqîqeten ew bi xwe xweşik e û ji xweşik hez dike, dema dixuliqîne pir xweşik dixuliqîne. Kulîlkekê dixuliqîne tu nerê wisa narîn, wisa xweşik, wisa rind ew kiriye tu ji nerîna wê têr nabî. Gulekê tu nerê ku pembe, pembeyeke narîn yan sor, soreke wisa ku Xweşiyê dibexşîne dilê te. Em ê bêjin ku bilbil dike evîndarê xwe dema ku em ê bin dikare temenekî bide ser pesindana wê gula hanê wiha keza yanî dema ku dixuliqîne bi letafeteke, bi xweşikbûneke bi ecêb ew dike. Senet û hunerekî gelekî xweşik hem pir xweşik hem bêhneke gelekî em ê bêjin rind dibexşîne. Ev heman tişt ji bo sêvekê, ji bo hirmiyekê, ji bo em bêjin încasekê yan jî yanî fêkên ku dîtir hem rengê wan xweş in hem bêhna wan xweş hem tama wan xweş in. Yanî gelekî xweşik û lihevhatî bi huner û senet dixuliqîne. Helbet muhebeta wî ji tiştê ku wan kemalatê ku xistî mexlûqa jî ji ya me qat bi qat bêtir e û bêsînor e û munezeh e jî di wê nuqteyê de ji kêmaniyan. Belê, naxwe eger ku em bibin xwediyê senaet herî ji her kesî bêtir ji senaetê xwe, ji hunerê xwe eger ku hez dike, di nav wan senaetên ku xweliqandiye. Em dibêjin master em ê bêjin verk wek bêjî çawa senaetê herî di kemalê de ê ku afirandiye. Tablo em bêbin eger ew kes hunera wî tablo çêkirime, tabloyeke herî ku pê pesnê xwe dibe ev xweşik tirîn tişt ev xuliqandiye. Eger ku em bêbin ev tişt em bînin bîra xwe îca mexlûqek be, însanek be bi taybet û di wî însanê piçûk de hemû wesfên xweşik tê de bi cih kiribin. Welew ki bi dereceyên piçûçik piçûçik jî bin lê di em ê exlaqekî mukemmel ku tê de ew kiribe nimûneyeke herî xweşik ew kiribe divê Ez hatim ji bona ku ez exlaqê xweş temam bikim wiha keza, nimûneyeke wiha û zindî, xwedî îrade, nefs pê re, em ê bêjin daxwaz pê re heye, însan e, digel ku însan e, awayekî herî nimûne jiyaneke, em bibêjin bi temamî têkozî dijî. Helbet ê ku ew çêkiriye wê gelekî pê pesindar be, wê gelekî pê serbilind be, wê bixwaze ku wî derxîne meqamên gelekî bilind. Îca naxwe wê çi bike? Di nav wan mexlûqên xwe yên ku em ê bêjin mirov ji wan hez dike, têne hezkirin yê herî bilind kî ne? Bê guman dema meriv dora xwe binere di navbera çiya û ewka de, dema ku şênkayî em dibêjin a dîsa bihar hat û bi xêr hat, min wisa bi gul û kulîlkan hat wiha keza, em pesnê wê din şi'ra dinivîsin, wiha keza bêhna xwe pê fire dikin, bi zaroka re derdikevin, geşbûn û xweşbûnekê ew kî me dike. Çima jiyan dest pê dike em ê bêjin bi hatina biharê xweşî her wekî ku lê dibare hal ji halê behr hebûn em ê bêjin çiya hebûn dîsa ewr hebûn wiha keza lê ji wana yên ku heyat tê de bû xutê dest pê dike îca çivîk dest pê dikin dixwînin û em ê bên guhê merev wê musîqeya hanê orkestraya hanê em ê bên guhdarî dike xweşiyeke dîtir em ê bên ew dibe di nav mexlûqan de yên herî xweş bala merev dikişin yên xwedî heyat in. Di nav wan jî de yên ku herî bêtir em ê bêjin bala me re dikişîne. Mesela tu nav çivîkan tu dibêjî kîjan bala me re bêtir dikişînin tu dibêjî. Ê ku di gotina merev digêjin birekî, ne wisa? Şiûreke wan ê piçûçik jî hebe. Hinek jê bi kûçikê xwe dibêje here rûnê, rûnê te dê rûnişt. Rabe, radibe. Yan jî em ê bên papaganek te dî dikare hinek gotina hifz bike. Wiha keza ew meymûnên ku weka ta zarokekî çar pênc salî belkî zekaweteke wiha ku pê re hebin teqlîdê dikin wiha keza tişna dikin. Xwe din hezkirinê hinek karan erkan pêk tînin. Mertnerîk vana ji yên dîtir bêtir bala me re dikişînin. Yanî tu em ê bêjin haşa ji wezîfa xwe her kes muhîm e. Tu kerekê û ewkekê bidî ber hev ji aliyê meymûnekê, ji aliyê tewr û tevgerê xwe em ê bêjin teqlîda însan ew tu bêtir bala te diçe ser ewkekê em bêjin wê meymûna hanê. Û di nav xwedî zî şiûran de ew ên ku şiûra wan heye de jî bi sedem camiiyeta xwe, camiiyet yanî tu gelek tiştan bi demekê bi di carekê de xwe de dihewînî. Em ê bêjin îroj ev telefonê ku em pê xeber didin hem sûretê xwe pê dikişînin hem dikarî vîdeo xwe em bê bêjin wek vê gavê em ew dikin pê bikişînî. Tu hem karî pê telefon dengê kesên dîtir bibihîzî, sûretê wan ji dûr ve bibînî, tiştê xwe tê de binivîsî, tarîxên te yê muhîm hebin wiha keza. Tu ecêbeke tişt bi heman tiştî bi telefonê tu pêk tînî. Kitêba lê bar dikî, nizanim çi dikî. Gelek eger me re xweş bi kar bîne tiştên ew ke tu karî em ê bêjin pirtûkxaneyeke gelekî mezin di wê qutîka biçûçik de em ê bêjin bi cîh bikî. Cemîyet em jê dibêjin. Eva mirov cismê xwe tiştekî pir biçûk e. Lê tu dakevî derûniya mirov mîsal camîyeteke gelek ew heye. Temamê tarîxa jiyana xwe em ê bêjin yanî bi xetên hûrik nebe jî bi xetên gir em ê bêjin tê bîra wî hevz kiriye, têkiliyên wî bi mirova re, tecrûbeyên hatine serê wî wiha keza. Tu nerî ku bi şeklê xwe bi bêhna xwe tev tên bîra wî wisa em ê bêjin di wir de qeyd kiriye bi camîyet heye. Dizane ku dê çawa bi mirova re bidû bisîne, xwe fêr kiriye, fêr kiriye çawa bi Rebê xwe bidû bisîne, xwe fêr kiriye bi mirova re çawa bidû bisîne wiha keza bi Camiyeteke ecêb Xwedê Teala xistiye ev mexlûqê em ê bêjin piçûçik ji ber ku em ê bêjin ber vê camiyeta xwe tinirk her însanekî berê xwe daye aliyekî. Hinek bûne kîmyager, hinek jê bûne li di ilmê fizîkê de, hinek ilmê cografya de, hinek ilmê biyologî de, hinek ilmê matematîkê de, hinek di ilmê edeb û axaftinê de, tarîxê de û nizanim çi û ilmê sosyolojî de, sîkolojiyê de xwe pêş de xistine bi sedan ilm pêş de çûne her yekî berê xwe daye ciyekî Hê jî dawî li van tiştana neanîne ji ber camiyeta mirov e. Yanî dikare eşyayekî yek her yek ji aliyekî de li eşyayî li eşyayî binere. Yek li rojê binere em ê bêjin li fêdaya wê ku digihêje dinyayê, yek em ê bêjin dûrbûna wê dinyê dibîne û hekeza yanî ya zîbaya wê dibîne, yek jî rindbûna wê dibîne. Belê. Naxwe ji nav wan Zî şiûrên hanê jî ê ku bi camîyeta xwe ve, em ê bêjin mîsal wek me got çavê wî dikare bi milyona tonên rengan bibîne, zimanî dikare bi hezaran taman ji hev derxîne, tam bike, nas bike, guhê wî bi hezaran denga dikare ji hevdu derxîne. Her dengek muhrekê rebbanî li ser em ê bên bi taybetmendiya xwe heye a kesekê ne wek a yê dîtir e wiha kes li nav hev nakevin. Belê. Naxwe sedem vê camiyeta xwe ji nav hemûyan kîja ye? Ê ku bala mirov dikişîne mirov bi xwe ye, însan e. Di nav însanan de jî ê ku bi awayekî temamî îstîdadên wî, qabiliyetên wî ku em ê bi dendikên qabiliyeta ku Xwedê Teala di bedena wî de ku bi cih kiriye, ê ku derdikeve pêş kî ye? Û em ê bêjin ku di ew tiştên ku di temamê mesnûata de, senetên dîtir de ku neşir bûne, ku li wan hatiye belavkirinê û kemalatên ku li wan hatine tecellî bûne li ser mexlûqatên cihê cihê ku em ê bêjin xuya dibin ku wan nimûnana tevana ku di xwe de nîşan dide em ê bêjin Ferdekî, kesekî wiha helbet wê yekî herî ku em ê bêjin ji aliyê Xaliqê xwe ve ku tê hezkirin be. Aha saneyê mewcûdatê ew ê ku kaînat, ew ê ku mexlûqat çêkiriye. Ew hemû muhebeta, tecelliya muhebeta. Xwe ya ku em bêjin ku li hemû mexlûqatî ku belav bûye. Her me got her senetek ku çê dike herî bêtir ê ku wê çê dike jê hez dike. Îca ew muhebeta wî ya ku li hemiyan ku bela ye ku qas dereceya em ê senet û ew kewan ku jê hez dike û ew dike ku lê bela ye ku em ê bêjin temamê new'ê wê dîsa muhebetê wê di di nuqteyekê de di neynikekê de di nimûneyekê de û di bi bi wê temamê xweşikbûna xwe bi sirra ehadiyetê ji bo ku em ê bi di yek nuqteyekê de di yek neynikekê de nîşan bide Ji dara xulqiyetê, dara xulqiyetê me got çi em ê bên ew hemû alema şehadetê ew ê ku xuliqandiye mexlûqê hanê ê herî munteha ji serê çiqilîkê wê jî fêkê wê însan e bi xwe ye. Îja di nav wan jî yê herî bêtir ku nimûne ew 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 fêkiyê munewer, ew fêkiyê ronak, ew ê ku em ê bên îstîdadê wî ji dendikbûnê derketin em ê bêjin geş bûne. Em ê bêjin digel ku mirovek bi tenê her wekî ku em ê bêjin bi qîmeta bi hezaran mirova ye em ê bêjin bêtirîn jî ku temamê kemalatan li ser xwe exlaqên kemalê li ser xwe nîşan daye ew meqsedên îlahî em ê bêjin bi cîh aniye hem ji aliyê edaleta xwe ve ji aliyê ema tu çi bêjî Xwedê Teala wî kiriye nimûneyekê û daye pêşiya însan. Aha Xwedê Teala xwestiye ku muxatebekî wiha cami ku her wesf û exlaqên xweşik wan rindiyên hanê hemû di jiyana xwe de civandiye, dendik û qabiliyetên jiyana xwe ji dendikbûnê em ê bên wan geş kiriye, kiriye bax û baxekî gelekî mezin. Di nuqta em ê ew ê ku ji kesretê, ji pirbûnê yek nuqte ye. Te dî însan bi hezaran tişta dixwe, cismek jê dertê, goşt û hestî ev bedenek jê dertê. Wek ev hemû van kemalat û rindiyên hanê ku di nuqteyekê bi sirra wehdetê di Pêxember aleyhîsselatu weselam de ku bi cîh kiriye, ji dara ewkê, ji dara kaînatê, ji dara xîlqetê vî fêkê hanê ku em ê bên ji xwe re wek muxatab hilbijartiye, da ku em ê bên çi bike? Her wekî ku temamê kaînatê li pêşberî be. Kaînat di şexsê wî de bi em ê bêjin di exlaqê wî de, di kesatiya wî de civandiye ser navê temamê kaînatê nuqteyeke wî muxatabê xwe qebûl dike û bi wî awayeke ew dereca em ê bên derketiye jî di wê nuqteyê de girîng e, bilindbûna wî dê mere bi wî awayî bifikire. Belê. Destpêka wî em ê ew mexlûqê ku em ê bêjin destpêka wî mîna dendikekê bû û mebdaa wî ya ku em ê bêjin dîsa dendikek bû ta em ê bêjin munteha wê em ê bêjin kaînat tedî Xwedê Teala dibêje dema ku em dixwazin tiştekî bixuliqînin em çê bikin em jê dibêjin Kun feyekun yanî em ê bêjin dema ku Xwedê Teala bê guman ku xwestiye kaînatê biafirîne ji fermanekê pêvtir ne tiştek e. Dema ku xwestiye kaînatê çê bike kun feyekun yanî emrek daye. Îja ev ê wek bi ev ên materyalîst bi sebebperest em bêjin ku dibêjin divê kaînat destpêka kaînatê bîng bang yanî em ê bêjin ji teqandineke ew ke ji nişka ve teqiya ji tinetiyê de teqiya ye. Yanî em ê divên axsa divê kin be, divê ku kare ji atomekê jî ew be wek cirmê maddî piçûktir be. Lê tenê em ê bin muhîm fermanek hatiye dayîn û teqiya ye em ê bin. Û her ku xulqiyet derketiye derketiye bêsînor jî derket. Ev kaînata hanê ku em bim sînorê wê em tê nagihêjin ji wê ewka hanê ji wê teqandina hanê divên derketiye. Lê Xwedê Teala dibêje di sûreta Yasînê de ve îza erada şene en yeqûle lehu kun Feyekun dibe. Em jêr dibêjin çê bibe, ew ji xwe çê bûye yanî. Piştî ku ferman didê Xwedê Teala di hin ayetan dibêje me di şeş sefheya de wê çê kir wiha keza yanî. Ew jî sefheyên Xwedê Teala bi sebeban perde li pişt perdê wê dixuliqîne, têkûz dike. Lê me bên ji ber ku Xwedê Teala xwediyê qewet e û em ê bêjin huner û kemal û cemaleke bêsînor e, ilmekî bêsînor e, helbet Bê ku em bêjin tu zehmetî hebin, tu asteng hebin, tengasî derkevin, ev mexlûqat çawa Xwedê Teala armanc kiriye, xwestiye, bi wî awî hatiye dîzaynkirin, hatiye xuliqandin. Ev devera hanê jî piştî demeke dûdirêj milyonan salan em ê bêjin. Hatiye awayekî heyata dinyê ku mirov karibe û mirovekî dê di azmûn û îmtihanê keve lê jiyan bike hatiye wê rewşa hanê xwe tala bûye awayî ew amade kiriye. Îca bi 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 sirra Mî'racê wî ferdê hanê ser navê temamê kaînatê ji bona ku rubûbiyeta xwe, rebîtiya xwe Îdara xwe, birêvebirina xwe pêşî wî bike. Celbkirina bal bi xwe ve, cezbeya bal bi xwe ve em bêjin. Û ji bona mezherê ruyeta rindiya xwe, dîtina rindiya xwe bike wî. Mezherî mezherê dîtina xwe bike. Te dê Xwedê Teala Mûsa aleyhîsselam mezherî Xwedê Teala tecelî darekê dike û her wekî ku vê dikeve em bêjin wek heyek agir pê ketibe lê bi xwe naşewite. Agir heye lê na tecelî wê derê dike lê Xwedê Teala yekser li pişt temamê em ê bêjin perdeyan wî mezherî wê dîtina hanê dike. Ji bona wê şerefa mezin dîtina wê şerefa mezin em bêjin. Û wî haletê qudsiyeyî jî em bi ew haletê hanê ku em bifikirin mexlûqek li ser navê temamê mexlûqa mezherê dîtina ê ku temamê alem çêkiriye. Kaniya jiyanê em bêjin. Mezherê dîtina wî wê wê rindbûn wê kemalê rû bi rû dibe Xwedê Teala xwe pêşî wî dike. Helbet ev di ew kekê de mebin di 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 ruhê însan de di di kemaleteke wiha bêşinor ji nifka de eksî wî dike em bêjin wek di boyaxek lê dikeve rengek lê dikeve ku em bêjin sibxeyeke îlahî boyaxeke îlahî rengên îlah lê dikevin ku êdî tu carî ji wê ewka hanê ji wê bedena hanê ew rengên hanê jê naçin em ê bin û eksê êdî tir jî dike. Ji ber vê yekê ji xwe hinekan li Pêxember aleyhîsselatu wesselam derin digotin wellahî di vî rûyê hanê de derew çênabe. Ev ev îdia pêxemberiyê dike eva muheqeq pêxember e. Gotine ew ew sibxeya îlahî ku em ê bên mezherê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku em ê teceliya wî dike ku wî ew dike cidiyeteke wiha, weqareke wiha, em ê bêjin hevgirtineke wiha bexşî wî dike, şerefeke wiha mezin didiyê. Loma jî em ê bên ew sehabeyên derûdora wî ku gelek ji wan bedewî bûn, gundî bûn, belengaz bûn, însanê ku nizanîbûn xwe îdare bikirina em ê bên du gotin nikarîn bianiyan ser hevdu ji aliyekî de. Ê tu nerî ku bi saya ew nûra îlahî ku daket, ew ew roja ku di nava wan de ye, ew mamosteyê herî mezin yê însaniyetê ku di nav wan de ye, di demeke geleke kurt de xwe perwerde kirin ji aliyê manewî de, Çûn li medeniyetên em ê bên gelekî pêşdeçûyî de bûn mamosteyên wan, bûn waliyên wan, bûn rêveberên wan. Dersa însaniyetên dan wan kesan e hal ji halê. Em ê bên mirovên wisa bûn ku dikarîbûn zariyên xwe sax sax di binê axê xistana, wan bikuştana. Yanî tiştekî wiha wehşeteke ji wehşeteke wiha derketina sewiyeyeke wiha bilind. Helbet ew teceliya wê mazhariyeta hanê jî tesîreke pir mezin tê heye. Û ji bona wî haletê qudsîye ku sîretê yê dîtir bike, Ji bona dîsa bi kemalatên xwe lutf û îhsanê pê re bike. Em ê bêjin ew bike wî wezîfedar kiriye. Em ê bêjin bi rastî mîsal li wê derê wek ferz pênc wextê vê gavê li gor rîwayetê ku tê kirinê wê gavê em ê bêjin Pêxember aleyhî selatu weselam bi wan hatiye fermankirin. Rojê pênc caran bi nimêjê ku hatiye fermankirin di Mîracê de di dereceyeke wiha bilind de. Aha. Yani naxwe çi dike? Ew wek hediyeyeke manevî em ê bêjin. Erê ser navê însaniyetê ha pêxember me tu derxist ser navê kaînatê gişî hemberî xwe em hediyeyeke wiha didin te ku ev rêya ku tu tê derketî rêyeke vekirî ye. Van mîracên piçûçik rojê pênc deman Ev mexlûqên min eger ku bixwazin, yani em ê bêjin yani helbet hesabê wê heye ku neke, lê Xwedê Teala randewû dide wan. Serê sibê randewûya Xwedê Teala heye, were derkev Mî'racê. Were yekser bi Allahu Teala re xeber bide. Çi dilê te heye pê re xeber bide. Tenê serê xwe ji wî re deyne, tenê alîkariyê ji wî bixwaze û hakeza. Dilê xwe ji wî re veke. Nîvro were ji wî bixwaze, esir were ji wî bixwaze, mexrib ji wî bixwaze, berê ku tu yê razî, eşa ji wî bixwaze, berê xwe bide wî, tewhîdê qible bike. Divê ew kê de nimêj û îbadet derfeteke pir mezin e ji bo însaniyet. Yanî haşa dev ji barbûn û giranbûnê berde, îmkaneke ku em ê bêjin şerefeke herî mezin ku Xwedê Teala bide însan, hiştiye ku jê re îbadet bike. Di wan wextên xuyanî de Xwedê Teala loma ku li ser me ev karê hanê em ê bêjin karê bi şeref nivîsandiye, ser me ferz kiriye ku em derkevin huzûra wî da ku însan ji wê şerefa ku Xwedê Teala layiqî wî dîtiye ji wê danekeve. Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Ji bo karibe xwe pê bigire di wê şerefanê de, wî meqamê bilind û bilend de ku bimîne, divê ku xwe ji benikê nimêjê bernede. Înne selate tenha anil fehşai wel munker. Bêguman nimêj me re ji fuhşiyatê, ji xerabiyê, ji pîsîtiya dûr dixîne. Ez ê derkevim huzûra Rebbê xwe, divê ez ne vî mirovê pîs bim. Rûyê merev nagire. Dema ku merev bi gunehkara Bi gunehkariyê xwe noq dike, xwe pîs dike, xwe xerab dike, merev rûyê merev namîne ku derkeve huzûra Rebbê xwe. Loma tu dibêjî nimêj me ji xerabiyan û ji fuhşiyatan, ji pîsîtiyan dûr dixîne, me pak dihêle, dihêle ku em însan bin, di meqamê xwe de rûniştî bin. Bi vî awayî îca Xwedê Teala bi vî awayî ew kemalat nîne nihanê em ê bêjin Pêxember aleyhî selatû weselam ew kiriye û bi hinek wezîfeyan wî wezîfedar kiriye. Wezîfeya Pêxember aleyhî selatû weselam wek me got di Quranê de ji me re tê gotin divê ji we re nimûneyên gelek xweşik di Pêxember aleyhî selatû weselam de hene. Qul în kuntum tuhibbûnellahe fettebîûnî yuhbibkumullah bibêjin bibêje divê ji Pêxember dibêje bibêje eger ku hûn În kuntum tuhibbûnallah eger ku hûn ji Xwedê hez dikin fettebîûnî li pê min werin yuhbîbkumullah Xuda Xwedê Teala ji we ê ku mezherê wê sibxa han wê tecelê hanê bûye Pêxember aleyhî selatu selam ê ku hatiye hilbijartin û derxistiye ber bi xwe ve Pêxember aleyhî selatu selam e naxwe uswetun hesene li cem wî ye Na ku em ê naxwe ê ku ew hîdayeta Quranê em ê bên di jiyana xwe de ew tetbîq dike çawa rêya ku hezkirina Xwedê Teala em ê digihîne hezkirina Xwedê Teala ew di wê rêyê de giha rêwiyê herî musteqîm ku di wê rêyê de dimeşe ew e naxwe ji li pêçûna wî pêvtir ji bo me rê tune ye. Em bên ê ku ji rêya Pêxember aleyhî selatu weselam derket ew bi heqîqeten wê bibe însanekî beradayî bi tena serê xwe Wê di rêya de şaş, di nîvê rê de wê bimîne, nagihije armanca xwe. Loma jî li pêşûna Pêxember aleyhî selatu weselam tetbîqkirina jiyana wî, suneta wî qîmeteke gelekî xwe yê girîng heye. Dema meriv divê suneta wî, suneta wî herî mezin di Quranê de ye. Ew emr û fermanên ku Xwedê Teala ew kiriye çawa bi cî anî, tetbîqa wê çawa kiriye. Îcar loma jî divê înşallah Teala hem em Qur'ana pîroz em têxin jiyana xwe, meqseda îlahî di wê derê de ye, rêberê me daye pêşiya me, em li pê wî herin înşallah Teala da ku mî'raca me ya a piçûçik jî pêk were. Em jî li gorî qabiliyet û îstidadên xwe derkevin mertebeyên em ê bêjin ku melayîket ji têgihaştina wan aciz mane înşallah Teala. Xwedê Teala têgihaştina yani cizekî pir hindik min ji ewkê xwend ji esasê sêyemîn min xwend ji gotina ewkê 31emîn derbarê Mi'racê de û ew ayetên derbarê Îsra û Mi'racê de min xwendin dîs ez wek dixwazim di sûretê Necm de di ayeta yekê de behsa ewkê tê kirin. Mijara em bêjin Mi'racê tê kirinê û di ta ayeta 18 yekê ta 18 û di ê Îsraîl de ew rêwîtiya şevê ye behsa wê tê kirin ê ku bixwazin li tefsîra û bi taybet ê ku bixwazin hikmeta wê çi ye gelo mimkin e ku Mi'rac çêbibe pêdivî pê hebû se yanî Çima divê ku çêbibûna? Fêda wê çi bû? Wiha keza fêkî wê çi bû? Ev hikmetên wê yanî Seydayê Bediüzzeman dema ku behsa tişta dike bi ew kêda nakeve em ê bêjin bi boraqê ji Mekkê hatiye birinê û çûye ew kê em bêjin navê çi ye Beytulmeqdîsê ji wê dirê Xwedê Teala wî li çi siwar kiriye wiha keza çawa biriye û Cebraîl Aleyhisselam li kê dira sekiniye êdî behsa vê ew kê nake lê em ê bêjin ew Tiştê hikmetê wê. Dema ku behsa nimêj dike çawa em nimêj dikin, destmêj dikin û wiha na na behsa vê yekê nake. Wek wek metod hikmeta wê çi ye, pêdiviya wê çi ye, pêwîst e ne pêwîst e. Yanî hikmet û heqîqeta îman û îslamê ev ê ku di daîra ewkê de behsa vana dike. Loma jî diger ku rîsaleyeke têra xwe dirêj e lê behsa van tiştên manevî ku dike însan pê dikevin dalaletê ku ji hev dernaxin ya dibêjin haşa em ê bêjin wek kay çîrokekê ji xwe re gotine wisa. Na. Bi eqlê me re û ruhê me re, qelbê me re jî baş tatmîn dibe ku na Xwedê Teala heqîqeten wisa îrade kiriye, wisa çêbûye mumkin e û çêbûye zarûrî ye jî heta çêbûna. Vî tiştê hanê. Xwedê Teala me jê bide îstifade kirin înşallah. Subhana Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Ma Bismillah.